برخدانا کردان چاوا گهشت ایرو بخیر و خیراتا کیجان قهرمانان کرد نه لسر پیانه گلو کرد لسر پیان بچه گریدای هفن آنگو یاکو کردین ایزدی مسلمان علوی زردشتی مسیحی جهو سوسیالیست لهمبر خون میجان دکه یک چیه؟ بگمان زمان کردیه خورتکی نزان لبرخدار و دلپاک گوتو با آپ موسا ما اف دوزا کردان ج صفر آنی و درجه آپ موسا ج گوته ما ج کیمک آنی درجه صفری گلو اوین دوزا ما ج کیمک آنی نه و درجه کینه اموان چند نازدکن گلو دولتین خوین میج لولاتی ما چما این ظلم زور دستی بسر پرانی مسلمانان علویان سوسیالیستان ازدیان زردشتیان مسیحیان و هر وکدن تینه بگومان جبر کو به کلتور عادتین خواه گریداینه آنگو بچاند خواه گریداینه گلو یاکو و گریدانو دلسوزی اثبات دکه چیه؟ بگومان زمان کردیه گل آزادی خواز کرد برخدارن کرد جکنگی و دبینون کو هبونا زمان کردی هبونا کردانه تو نبونا زمان کردی تو نبونا کردانه او 3-4 سالن herkes ji bo yekîtiya Kurdan digeriya li rêyan gotin divê tev Kurd bibin zerdeştî hinekan lê xeyalperestî bû ew hinekan gotin divê tev Kurd bibin fillah an ji nizanim çi lê ji rastiyê dûr bû ew hinekan gotin yekîtiya Kurdan û Îraniyan li ser esasê aryanîzmê lazim e hineka gotin yekîtiya Kurdan û cihûyan her kesê tiştek gotibû wan hinekan hizrên wek henekan ji rastiyê dûr pêşkêş dikirin lê kesek hebû ku ta 1932 dermanê Kurdan ji salên 1600 anîbûn li gel dil û mejiyê xwe bi zanistê hêra bû û danîbû dermanxaneya Kurdewar ew kî bû derman çi bû ew kî bû ku beriya 69 salan dermanê yekîtî û azadiyê dîtiye û ev 3-4 salan hêj em nû vî dermanê naz dikin ew Celadet Elî Bedirxan bû neviyê Mîr Bedirxanî bû gelo hûn dizanin dermanê ku wî ji bo we û azadiya we daniye dermanxaneya Kurdewar çi bû bêguman ew zimanê Kurdî bû ango zimanê we bû Kurdên nû Kurd nû nîşana dilsoziya we axaftina bi zimanê Kurdî ye heya ku hûn di jiyana xwe de bi Kurdî neaxivin bizanin ku hûn xiyanetê li pêşiyên xwe dikin zimanê Kurdî ji dapîra we ya bimbarek ji dayîka we ya şîrê helal daye we ji bavê we yê jiyanê xwe qurbanê hebûna we kiriye êmanet e xiyanetê li êmanetê xwe nekin bi Kurdî biaxivin bi Kurdî binivîsin bi Kurdî bixwînin belê ew kesê beriya 69 salan xwegihandiye salê 1600 xwe avêtiye dergehê Ehmedê Xanî û dermanê me yê kurdewariyê yekîtî û azadiya Kurdan çêkiriye kî bû ew Celadet Elî Bedirxan bû vî navî ji bîr nekin Celadet Elî Bedirxan ez pir heyîrî me ku şivan perwerî li ser celadetê stran negotine çênekirine çima şivan ez ê piştî çend peyvan sebeba wê ji we re ruhnî bikim bi xêra xebatên celadetê zimanê Kurdî hin de pêşketiye yekem car wî kitêba rê zimana Kurdî nivîsandiye gelo celadet kî ye û çi ye li Emerîka di kitêba dersê ya Unîversîta Harvardê de Profesör Îzadî dibêje celadet ji malbata Bedirxaniyan e ji binemala babekê şoreşvan e babekî beriya 1200 salan cenga azadiyê ji bo gelên me pêk anî navê malbata wan Betih bû navê bohtan û behtînan ji vî navî peyda bûne malbata wî dewleta Merwanê ava kiribûn û pişt re nav guherîn û kirin dewleta Rozhakî û li dawiyê nav bû botan ango Bedirxanî vê dewleta Kurdan 864 salan xwe li ser piyan girtibû belê vê dewleta Kurdan 864 salan xwe li ser piyan girtibû ên ku dibêjin ev 2000 salan Kurd bin dest û êxîrin ez vê peyvê 864 caran dikim diyarî wan peyv ev e
vê dewleta Kurdan 864 salan xwe li ser piyan girtibû. Belên û Kurtno ew profesör aynî wiha dibêje. Pirtika wî ji pirtika dersê ya Üniversite Harvardê ye ku di cîhanê de mezintirîn üniversite yek jî ev e. Lêbelê li dawiyê bapîrê wî Bedirxan Begî sala 1842 botan ji otonomiyê dîsa kir dewlet. Piştî çend salan Osmanlî vê azadiya Kurdan têk dibe, komkujiyê li Kurdan dike. Lewma malbata Qiralê Kurdan Mişextî Stenbolê dibe. Celadet 1893 li Stenbolê tê dinê. Bavê wî Emin Elî Bedirxan Beg müfettîşê Mehkemeya Stenbolê bû. Ji ber ku çûyîna wî ya Kurdistanê qedexe bû, ne serbest bû, ji bo pêşketin û kurdewariya zaroyên xwe dengbêj, çîrokbêj û seydayên Kurdî ta ji Kurdistanê anîbûn Stenbolê. Wê demê rêyeka pir dirêj bû. Ez dibêjim ta ji ber ku wê demê ji Stenbolê ta Kurdistanê rêyeka pir dirêj bû û dirêj dikêşe. Belê, ez pirsekê ji we bikim. Derfet û îmkanên we pirin ji bo elimîna Kurdî, pêşxistina Kurdî. Gelo hûn tiştekê dikin ji bo pêşvebirina ziman û çanda xwe? Gelo hûn pirtir bi kîjan zimanî diaxivin? Deme 1925 Şêx Seîdî serhildan kiriye, Celadet Elî Bedirxan bi dizikî diçe Kurdistanê. Lê serjorvegeriya bû, ji ber ku Kurd têk çûbûn. 1927 Kurd li agirî serhildanê pêk tînin dîsa. Diçe wir, pêşkêşiya berxwedana şeref û azadiyê dike. Lê dewletên Tirkiye û Îranê xwe dikin yek û wan Kurdan têk dibin. Celadet Elî Bedirxan hêsîr dibe. Ji ber ku Kurdan jê re pir hez dikir, Îranî nevêriyan wî bikujin. Gotinê bibe zimanzanê Farsî, qebûl nekir. Gotinê bibe xebatkarê karên derveyî yên Îranê, dîsa qebûl nekir. Gelo derdê vî camêrî çi bû? Bi tenê kurdewarî û zimanê Kurdî diviya wî. Neqşe li we ji guhdarên hêja. Celadet Bedirxanê hêsîr teslîmî Fransayê kirin. Fransayê ew bir Şamê, gotê nebe ku tu biçî nav Kurdan de. Nebe ku tu xwe nêzî sînorê Tirkiyeyê bikî, ji ber ku ji bo te qedexe ye. Lê ew dilsozê gelê xwe bû, şîrhelal bû, zana û jîrek bû û li wê derê biryarek da û wiha got: Milletên bindest heyîna xwe ji serdestên xwe bi du tişta, bi qeweta du çekan diparêzin. Dîn yek, ziman dudu. Lê heger dînê milletên serdest û bindest yek be, hingê çek dimîne yek, ew ji ziman e. Ji bo Kurdî alfabeya Latînî çêkir û bi wê alfabeyê kovara hawarê derxist. Kovar çi ye? Tirk dibêjinê dergî, Erebî dibêjinê cerîde. Kovar ew e. Belê, Celadetî kovara hawarê bi alfabeyakan nû çap kir. Ji bo çapkirinê nivîskar lazim bûn. Gelo wê demê li Sûriye di nivîskaran ji ku ve peyda bike? Diçeba hevalê Şêx Mus. Şêx Mus hêj xortekî 30 salî bû. Gelek welat parêz bû. Dilê wî ji bo Kurdîniyê dişewitî. Got, Şêx Musê hêja, ka were bi Kurdî binivîse, zanûnê helbestên xwe, kurdperweriya xwe li rihê Kurdan biçîne. Ez ê ji bo pêşketina te bibim arîkar. Ev xortê ku navê wî Şêx Mus dinivîse û bi navê Cegerxwîn navdar dibe. Dibe kaniya stranên şivanperwerî û gelek hunermendên din. Şiirên wî dibe quweta berxwedana me. Lêbelê guhdarên hêja, min gotibû ecêbiye ku şivanperwerê heya niha li ser Celadetî stran çê nekirine, stranek jî çê nekiriye, ev ecêbiye, êdî we ji sebeba vê ecêbiya min zanî. Pişt re diçeba Osman Sebrî. Ew hêj xortekî 27 salî ye, destê wî digire, pêş diêxe. Nûreddîn Zaza û Qedrîcanî jê dide milê xwe, xebateka pir serkeftî dikin. Ji 1932 heya 1943 47 hejmarên kovarê çap kirin. Piştî kovar tê girtin, bi kovara ronahî dest pê dike. Hingê birayê wî Kamranî jî li Lubnanê kovara Roja Nû derdixist. Piraniya nivîsan yê Celadet Bedirxanî bûn. Çima yên wî? Ji ber ku kesên ku bi Kurdî binivîsin pir kêm bûn. Wî bi gelek navên cida, nivîsên cida dinivîsandin.
hinek navên wî yên cida ev in. Guhdarîna ez ê ji wan niha çend navan bibêjim hûn dikarin ên din ji lêkolîn bikin bizanin ka çi ne. Dibe ku hûn van navan ji xwe re bikin navên ser Facebookê ser Messengerê ji xwe re bikin nasnav an ku nickname em dibêjin. Belê vê demê di kovarê de Celadet Bedirxanî Suhil sê nav bi kar dianîn hinek ji wan ev in: Nêrevan, Herekol, Xeberguhêz, Stranbêjê Jêliyan, Stranvan, Şîretbêj, Çîrokbêj, Şevger, Seydayê Gerok, Memosteyê Gerok, Bişarê Segman, Cemşîd, Diya Ferzo, Nevîn, Dilistan, Şebistan. Ji sihan zêdetir navên cida. Kurdan vê demê gelek alîkariya Sûriyeyê kiribûn ku bibe dewleteka azad. Vêk re şerê Fransayê kirin. 1946 Fransa ji Sûriyeyê derket. Dema Fransa derket, Sûriyeyê bixweste ku piştevaniya Tirkiyeyê zimanê Kurdî qedexe kir. Êdî destûr neda ku Kurdî bihête nivîsandin. Dewleta Tirkan dest danîbûn ser mal û milkên Bedirxaniyan, gelek feqîr mabûn. Lewma di 1950 de pirsgirêkên ekonomîk yên Celadet Elî Bedirxanî dest pê dikin. Êdî xebatên wî asê dibin. Lewma 1950 de pirsgirêkên ekonomîk wî û xebatên wî asê dikin. Ew ji bo karê zîraetê diçe gundê Hecanê, ev gund li Şamê ye. Ji bo avdana Pembûyê li wir bîrekî mezin kole û navê vê bîrê kiribû Bîra Qederê. Celadetê romanek bi navê Bîra Qederê nivîsandibû, lê temam nekiribû. Piştî mirina wî Mehmed Uzun vê romanê bi dest dixe û ji vê romanê yeka nû çê dike. Ka çawa Ehmedê Xanî ji destana Memê Alan ya 2000 salî memûzîn çêkiriye. Belê, we ji dît ku Celadet Bedirxan mirovekî gelek jêhatî û kêrhatî ye. Resmê wî bi dîwarê mala min ve heye, li kêleka Ehmedê Xanî ye. Ez ê vê sihbetê bi gotineka Celadet Bedirxanî xelas bikim. Vê gotinê bikin gustîlka tiliya xwe an ji guharkê guhê xwe. Malxirabin û kuru eybe şerme fihête, an hînî zimanê xwe bibin, an nebêjin em Kurdin. Bê ziman Kurdîtî ji me re ne tirûmete, ji me re rûreşiyeke giran e.